Akter Bradley Cooper rolê Adam Jones dileyze ku şefê xwarinê ye. Ew xwediyê xwaringehekê bû, demê ew tûşî mixederatan bû, pirsgirêkên wî çêbûn û xwaringeh ji dest wî çû. Ew niha hewl dide jiyan û karê xwe li Londonê berdewam bike û di wê hêviyê de ye rojek bi zivra Parîsê dîsan xwaringeheka navdar dest pê bike. Çîroka fîlmê Burnt li ser derfeta duwem bo mirov e. Bi taybet li ser xortekî bi navê Jones ku hostê xwarinê ye. Ew wekû gencekî ji Parîsê çûye bajarê Londonê û li wir di karê xwe de serkeftîtir bûye. Lê ew xwe tûşî hindek pirsgirêkan dike û karê xwe ji dest dide. Li vî fîlmî armanca wî ew e ku dest bi karê xwe bike bêtir ji sê stêrkan bo xwaringeha xwe bi dest bixe. Bradley Cooper her wisa dibêje çîroka fîlmê çîrokek balkêş bû bo wî û gelek bextewer bû wî rolê serekî hebû. Wî got ew gelek hez ji xwarinê dike û ew kesên wî dinasin vî tiştî dizanin. Wek kesek îtalî pîra wî gelek xwarinên xweş dirûst dikirin lewma ew jî dilxweş bû derhêner John Wells ev role da dest wî. Ez dibêjim Bradley akterekî gelek hêja û pir zîrek e. Ew ji çîroka min têgihişt. Wî karakterê fîlmê nas kir û ez dibêjim bo wî çegirdariyek e ku vê rolê bilîze. Ji ber ku gelek pirsgirêkên karakterê fîlmê hene û wek akterekî şiyan û zîrekiyek divê jê re. John Wells her wisa got akter Bradley û Sienna gelek demê xwe li metbexê borand bo çêkirina vê fîlmê. Sienna karê metbexiyê an ku şef gelek pê giran bû. Lê wê karekî gelek baş kir wek rolê Helene. Ew niha ji ber karê fîlmê fêre xwarinê nû bûye. Wê got karkirina digel van akteran cihê şanaziyê bû bo wê. So I play Helene who is a chef. Ez rolê Helene dilîzim. Ew karê şef dike û her wisa dayika kiçeka heft salî ye. Kiça wê bê bav e û ew dixwaze kiça wê paşerojek geş hebe. Loma ew xwe li karê xwe zîrek dike û demê Adam wê nas kir, ew ji wê dixwaze di gel wî kar bike da ku bi hev re xwaringehek navdar dînin. Akterê serekî Bradley Cooper parçeka fîlmê li bernama Today's Show li meha heşt pêşkeşî bîneran kir. Li 28ê meha neh kurte fîlma wê hat belavkirin ji aliyê kompanya Weinstein ve. Li 23ê meha deh jî fîlmê Burnt li Amerîka dihêt belavkirin.